Êdî temaşevanê hêja hûn dibînin em bi berdewam dişopînîn gelo rewşa Iraqê çawa ye, aliyên siyasiyên bi bandor çawa serederiyê digel hevdu dikin, hevrikê digel hevdu dikin. Li hemû astan de ev e gehişte tomarên dengîn dijber belav dikin û di van tomaran jî de bêguman tiştên gelekî dibêjine hevdu dibe. Enî ev e bi xwe jî kî bandoreke din ya nerênî be li ser cada Iraqê bi taybetî li pêkhateya Şîeyan. Bi her hal êdî mêvaneke min heye Casim Îsawî ew şirovekarê siyasetê ye. Û yê yasayî ye jî ew li Enbar germ e. Birêz Casim dema te baş be. Êdî tu dibînî gelo Dadgeha Federalî wê vê carê biryareke konkrêtî bide ku niha di civînê de ye? Sebaretî hilweşandina parlemanî? Destpêkê de spas ji we re û ji cemawerê Kenala Kurdistan 24 ku îro we min kiriye mêvan. Spas ji bo hemû karmendên we ku li vê de niha di erkê xwe de ne ku ev kenaleke pîroz e bi rastî cêwaz e di nav ragihandina Kurdî ye ku cihê baweriya cemawerê cemawerê Kurdistanê hem Iraqê ye jî bi rastî careke din Ez spasiya we dikim. Destpêkê de hikûmeta federalî ya niha biborin dadgeha federalî niha di civînê de ye ji bo wê skalaya ku Şepêla Sedr pêşkêş kiribû niha jî Di civînê de ji bo vê yekê li gor madeya 64 ya 64 ya destûra Iraqê li gor yasayî de berê jî dadgeha federalî biryara wê yekê dabû ku civîna parleman bê lidarxistin. Dema ku parlamenterên Şepêla Sedr destçikarvekişana xwe pêşkêş kiribûn, ev yek berê jî hatibû pesendkirin. Ez dikarim bêjim aliyên siyasî yên Iraqê ku niha amade ne li Iraqê çi Şepêla Sedr bi jî çarçoveya hemahengî ve bi rastî ketina rewşeke aloz de Tenê çareserî ew e ku danûstandinên cidî bêne kirin di navbera aliyan de heta ku rewşa Iraqê aloztir nebe ji ber ku heger danûstandin pêk neyên wê rewşa Iraqê ber û tariyê ve biçe wê xwepêşandan berdewam bin ev yek jî wê hemû dam û dezgehên hikûmî li Iraqê bêne astengkirin. Belê, helbet te dît bêguman çarçoveya hevbendiyê jî tomarên dengiyên henane belav dike. Êdî şer geşke şerê psîkolojîk, şerê bêguman hevdu tometbarkirinê bi axaftinê û dengên dize pêkirî. Kewate gelo tu nabînî roj bi roj derzat navbera çarçova hevbendiyê û teyarê Sedir berfirehtir lê dibê êdî çi tiştek neşêt bigihînî te hev? Heger her li ser yek maseyê necivin hemû alî û biryaran dernekin û nerînê wan ne yek nerîn bin di berjewendiya xelkê Iraqê dibe belê tekez wê şer çêbibe wê şerê ragihandinê wê şerê mezhebî çêbibe wê xwepêşandan bêne encamdan wê dam û dezgehên hikûmetê jî li Iraqê bêne astengkirin. Lê we dema ku li ser maseyekê bicivin û biryarên biryarên cidî jî bidin wê wê demê wê çareseriyeke giştî ji bo rewşa Iraqê bîditin wekû Kazimî jî niha daxwaza van civînan kiriye û civîn jî tê lidarxistin wî ew xal destnîşan kirine. Berî niha jî berê jî Serok Herêma Kurdistanê Nîçirvan Barzanî daxwaz kiribû ku li Hewlêrê bicivin wek beriya niha jî gotibû divê ew destpêşxêrî jî guh lê bê kirin aliyên siyasî guh li wê destpêşxêriya Serokê Herêma Kurdistanê bikin ji bo di berjewendiya xelkê Herêma Kurdistanê divê hemû alî jî vê destpêşxariyê biçin Hewlêrê û li ser maseyekê bicivin û ew nakokiyên ku di navbera wan de bidin aliyekî da ku. Û da ku rewş ber û başiyê ve biçe, ew jî ji bo berjewendiya xelkê Iraqê bi rastî ev destpêşxêriya ku niha min behs kir, hemû aliyên siyasî jî behsa wê dikin, dixwazin vê destpêşxêriyê cîbicî bikin yan jî tevlî wê destpêşxêriyê bibin, ew jî ji bo berjewendiya xelkê Iraqê divê. Welê helbet birêz Casim, destpêşxerî berdewam hebûne lê kar ser nehatiye kirin. Civîn hebûne, evan civînan tu encam nebûne. Êdî tu hîviyek nîne ku bi taybetî du û pêkhatên serekên Şîeyan hevdu bibînin. Roj bi rojê wek ku pêştir me gotî peywendiyên wan xerabtir lê tên. Eger careke din bo xala destpêkê bizivirim, dîtina te wê Dadgeha Federalî biryareke yeklayêker bide gelo tê payîn ku biryareke yeklayêker bide di parleman bête hilweşandin an ne? Ev e xala cewherî ye. Tekez yasaya Iraqê ku Dadgeha Federalî nûnertiya wê dike, desthilata wê heye ku desthilata wê heye biburin berî demekê jî biryarek da Ku ne ji desthilata wê ye hilweşandina parleman, divê parleman bi xwe xwe hilweşîne. Ew jî di riya siyekê parlemanterê li wê de amade bin û deng bidin ji bo hilweşandina parleman yan jî serokwezîr pêşkêşî serokkomar bike ji bo hilweşandina parleman. Heger ev yasaya Iraqê wisa ye, bi vî rengî ye, heger vê yekê neyê kirin, û wê Iraq ber û tariyê ve biçe, wê rewşa Iraqê ber û xerabtir ve biçe. Ez dikarim bêjim dam û dezgehên Iraqê jî wê bêne astengkirin. Weke em dibêjin Muqteda Sedr ku kesekî çaksazxwaz e, divê li berjewendiya xelkê Iraqê bimîne, ne ku tenê li berjewendiyê xwe bigere. Divê li hemû tex û çînên civaka Iraqê temaşe bike. Wek em dibînin bê çawa xwepêşandan û şerê Iraqê gelekî ne baş e. Hikûmetên berê yên Iraqê ev 18 sal in tiştek ji xelkê Iraqê re pêşkêş nekiriye. Ev xula pêncem ya parlemana Iraqê heta niha parleman bi rastî neciviyaye. Tiştek me ji parleman nedîtiye. Parleman ne li gor xwesta xelkê Iraqê em daxwaz dikin ku civînên parleman berdewam bibe. Û serokkomar bê hilbijartin, piştre serokwezîrek bê hilbijartin û hikûmeta nû ya Iraqê bê bê pêkanîn li gor wan xalên ku aliyên Iraqê destnîşan bikin li hev bicivin û li gor daxwaz û xwestekên xelkê Iraqê be. Ez karim bêjim ku her yek jî neyê kirin wê rewşa Iraqê berev xerabiyê ve biçe. Belê birêz Casim Îsayî şirovekarê siyasî û yasayî li Enbar gel me bû spas bo pesnên te jî ji bo Kurdistan 24. Rojeke xweş. Ehlen ve sehlen. Heya.